Kamella bêqusûr. Rojekê Kamîlaya Maşot xwe li pinpinîkê danîbû. Ez ê kengê li vir aramî û bêdengî bibînim gelo? Bibexşîne Marvin, nizanim ez ê çawa perikên xwe yên nû li hev bidim. Perikên xwe? Ez ji niha de haziriyê dikim Marvin. Ji xwe divê tu bikî. Gava tu li tiştê ku vê îşev biqewime bifikirî. Îşev? Bîne bîra xwe. Serê sibê maşûd li ser pêlikan, bi şev pimpinîk li ser du heb perikan. Oh, merhaba Kamila. Xuya ye vê sibê eceleyê te heye. Helbet ez li cihekê xweş digerim ku ez gozeyê xwe çêbikim. Min betaniya xwe jî bi xwe re aniye. Ez ê îşev metamorfoz bibim. Ji xwe her roj tu wisa dibêjî. Rast e, lê vê carê ez pir baş zanim. Ka bibêje Kamila, qene tu nizanî bê divê tu li ku qozeyê xwe çêbikî? Erê, helbet ez dizanim. Tu bûye te li ku bi çêkiriba? Dest bi lêgernê bike. Tenê dikarim bibêjim ne mecbûrî herî cihekî ji vir dûr. Ji xwe gava tu cihê rast bibînî, tu yê wê gafan bikî. Tu yê xwe wisa rehet hîs bikî ku her tişt wî ximan bibe û tu yê di xew de herî. Û hate dît ku tu hişyar bûyî û bûyî pinpinîk. Ê, ka ez ê kengî metamorfoz bibim? Ez hazir im êdî. Heydê! Lê heke ev pel ne ya rast be ew ê çi bibe? Kamîlayê nexwest ku her tiştî bavêje rîskê û dîsa maşot bimîne. Maşota biçûk ji xwe re tûyek hilbijart. Lê ev tû pir gihîştî bû. Waye mêvanek hatiye. Tu pir bi siûdî Kamîla. Tûyên min ên petiyayî pir xweş bûne. Tûyên petiyayî eq. Aha, divê ez wan bi kufikê bikesidînim. Ez ê vêga werim. Kamîlayê xwest ji wir vegere û peleke bê qisûr bibîne. Lê belê Fîonaya mêş pir kêfxweş bû ku mêvaneke wê hatibû. Gelo ew ê çawa bêyî ku dilê wê bihêle ji wir biçûya? Bih! Ev çi bêhna yenê ye? Ê Kamîla, tu çawa li ber vê bêhna berbat de bar dikî? Lalî, ez jî dikarim te re werim. Ser çavan, ez parfumekî nû çêdikim, tu dikarî alî min bikî? Vaye ez hatim, min ji bo te ya herî xweş anî he, çû jî, ev çû ku? Kamîla hingî li dû Lariyê spî çû, her ku çû ji malê dûrtir ket. Temam, tu dikarî tevikan deynî Çavê min vir. giran dibin, xew min hat. Lê hîn jî min cihekî nedît ku kozeyên xwe lê cê bikim. Heke karekî te din tune be, tu yê bi wan heşt biyên xwe ev pêlên ha bipelçiqinî û wî zûtir îş xilas bibe. Ê Kamîla! Vê carê li qey min pelên rast dît. Rebena Kamîla li ser peleke giyageskê di xew re çûbû. Ev çi ye ji bo Xwedê? Ay, ay, pir dişewite û dixwire. Nerê, benî, kes nîne. Ji bo Xwedê, ez tu carî ciyekê xweş nabînim. Gelo Kamîlayê bi rastî dê negihîşta wexta metamorfoza xwe û ew ê tim û dayîm wekî maşoteke deqdeqî bimaya? Kamîla! Kamîla! Benî. Ez tu carî wilo xweşa nezabûm. Yanî dawiyê çêbû, min ciyê rast dît. Min ne kifşe ku tu li malê yî. Nexwe ne ez bûme pinpinîk. Pinpinîkeke pir şêrîn. Ne wisa? Min berê jî ji te re gotibû divê tu hinekî bisekinî. Heyran, ez nizanim ew kî ye van fikrên beredayî xisti serê te. Ev kî ye? Kamîla, te kêfa min anî, tu hatî he? Du, du, du min xwe şaş kir. Metamorfoza te wî îşev çêbe. Tu baş bawer î? 100%. Pîp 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 la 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 pîp pîp. Merhaba Kamila. Ya boxçeya xwe daye hev? Lê belê. Oh. Her çendî Kamîlayê dixwest ji xwe re pelek hilbijarta, lê dema wê ya ku bibe pinpinîk hê dûr e.